Şandayê Navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan Dî Mistora Encûmena Ewlehiya Navdewletî agahdar kir ku Emîndariya Giştî yê Neteweyên Yekgirtî Antonio Guterres daxwaz jê kiriye ku di posta xwe de bimîne ji bo bicihkirina erkê xwe yê dawî. Erkê Dî Mistora yê dawî ew e pêkanîna komîtekî ji bo danîna destûrekî nû ji bo Sûriyê ku Dî Mistura amaje kiribû bi amadebûna xwe ji bo şandana vexwendinan ji bo endamên heman komîtê ji bo pêkanîna civînekî di heyva bê de. Şandeyê Navdewletî ji bo Sûriyê huşdarî da ku eger heye Rêxistina Neteweyên Yekgirtî dest ji karê berhevkirina destûrekî nû ji bo Sûriyê berde, eger gehiştin be rêkeftinekî di vê derbarê de, berî dawiya vê salê neyête kirin. Şandeyê Navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan Dî Mistura di vê derbarê de ji civîna Encûmena Ewlehiya Navdewletî re got ku ew rojên dawî de ne ji hewlên berhevkirina Komîta Destûrî Sûrî û serbar kir ku eger heye ew negehêne pêkanîna komîtekî destûrî bawerpêkerî.